ایرو 178 روزه HDP Başarı Kürdistan'ı greva birçivone berdewam dike li peşkeşiya Heval Nasır haya ve astı hatiye o am dixwazim bangewaziya xwe dubare bikin do serokê dade Türkiye bangewaziyekê kir got tecrît hatiye şikandin yani peşkeşiya hevdîtina vebuye bi gotinê de tu tişt qebûl nabe. Yani çi bibe bira bibe haya ku rasta rast bi rêbera pûre hevdîtin çêne be ev çalekê me berdewam bibe. Êdî rewşa hemû hevalê me ketiye xeteriyê o sî hevalê me li rojiya mirinê de ne li girtîgeha. Êdî gele herkes rabe ser piya o çi bikeve ser wî göreva xwe ji bo aşîtiyê ji bo yekîtiyê bîne yani ew bike li ser vê esasê bangewaziya me ji bo hemû gelê Kurd ji bo hemû gelê ku bêje ez welatparêzim ji bo hemû gelê ku dixwaze aşîtî û demokrasî pêş bikeve bira bi herkê kolana ji ber ku fikr û remanê rêbera po ji bo aşîtiya hemû gelan e tecrît bi gotinekî naqede rast hevdîtin gele bi rêbera pore were çêkirin daxwazê rêbera po aşîtiya hemû gelan e aşîtî û biratî û demokrasiya hemû gelan e heya îro hemû bangewazî rêbertî ji bo aşîtî ji bo demokrasiya hemû gelan bû îro şûnde yî wekî gelê Kurd wekî HDP yî heya ku ev tecrît berdewam bike çalekê me berdewam bibe o heya ku rast hem malbat hem parêzer hem yî tecrît yek neşkandin em ê çalekî xwe berdewam bikin paşî ya dibêjim ew hevalê ku rojiya mirinê de ne û li nava berxwedanê de ne hemû ya silav dikim.